Xwişk û birayên xweştivî, bînerên hêja û berketî, bînerên Televîzyona Kurdistan, careka dî dê hatîne di stûdyê ve û dê bi xwe hunermendekê dî destnîşan keyn û bihête def me û çend pisyareka jî bikeyn. Hunermendê me yê vê nexlê dê kî bîtin? Dê mamosta Zîrek bîtin bila bifermûtin. Tu bi xêr bê mamosta. Spasiya te dikim bijî. Mamosta me pisyareka ji te heye ku em zanîn ji mêj were tu azifê ûdê yî û Tu ûdê ezif dikey û her wisa tu awazdanerî û hozanvanî jî. Wekû azifê ûdê me pisyareke hey nazba sol piyano di weterêt ûdê de çi ton dixwazîtin û eger la piyano bîtin di weterêt ûdê de çi ton dixwazîtin? Do sol rê la sol e. Belê. Mamosta her wekû tu awazdaner em hez kîn tu bi me diyar kî ka te awaz dayîne kê? Min awazeke daye Kak Semîr Sedîqî û peyvê stranekî min ê dinivîsîn bû Kak Ebdula Zêrînî berî çar pênc saleka. Kirasê te ji ronahiya heyvê diçîke. Û straneka dijî min a daye Kak Îsmaîlî ez te dibînim cîhaneka pir ronahî. Sirûdek bû biçûka min a çêkirî ez qutabî me. Û sirûdek ev sale min a çêkirî. Xelkî hande te. Avakirinê û û karî. Çikî em ê di elm tê derûzeyî ez bijim bes e çikî samanekê mezin me bi xwe yê hey. Ew jî sê hunermend e gotî Kak Ebdulayî û Kak Kemalî û Kak Ednan Salihî. Kak Arî î'dada mûsîqî ya bû kirî wê stranê. Peyv û awazê di min in. Belê. Mamosta tu dê şey bo me hozaneka xwe pêşkêş key? Ew hozan hema bila ya Sirûdê bîtin. Dibijî Zendûbaska hilden bira da ava keyn Kurdistanê. Ewe bi heşta me xira û şengê welat el cîhanê. Şivan û rake gopalî pezê xwe tu be cerwanî. Lezê bike tu rîna nazdar, nêzîke tu bêrîvanî. Cotyar û karê xwe bike biçîne tu dexl û danî. Axa welatî zêrîn e, biparêzîn vî samanî. Gelî pala hîn jî werin da Kurdistanê ava keyn. Li warê bav û bapîrêt xwe avahiya bilind rakeyn. Kurdistan çaverê me ye, hilûn xelkê Kurdistanê. Avakirin ev rûke ye û dadanîn binyatê manê. Spasiya te dikim. Memnûn im. Hesabê. Mamosta weko ji bilî vê hozanê em bi hozanê bi tenê qaneh nabîn. Bo salanî 94ê te çi heye tu bo me pêşkêş key? Suhb. Wek hozan. Nukte bît, suhbeteka xweş bît, pêkenînek bît, her tiştekê te hebîtin, bo tu ne stran bêjî em bêjîne te stranekê jik. Walla vê cake dengê wî xweş bîtin em hez dikeyn. Em hez dikeyn. Bibûre çikî ez stranê nûke neşîm. Illa zê bi tenê bim ew jî cihekê bi tenê. Em dê te hêlne bi tenê Seyda. Em dê te hêlne bi tenê. Ez spasiya we dikem ya wê. Dê çi bo me pêşkêş key? Parça hozaneka dî. Me hozan me gotî me hozan qebûl nîne. Pêkenînekê. Dê. Nukteka çawa nê nizal ser çi babet bîtin. Ha ser hunermenda li Me'ed Hunûn Cemîl el def me qismê musîqê me ye hey. Em hemî jî zanîn destpêka musîqî rondin, bilanşin yanî temrînatê di betî in. Fi'len yê neşareza nizanî temrîn e û çûleka zanistî ye. Îz'acê bo mal çêdiket. Talebekê me yê li Me yê mehedê li malê temrînê diket. Yê temrînê dixwe lê de temrînê te dixweş nebûn. Babê wî gotî kurê min eve çê zecê te me jê me reş kir. Gotî babo ez ê ser noteyê lê didem. Gotî kurê min ser 120ê lê bide. Zor zor spasiya te dikeyn mamosta. Geley memnûn her sax bî. Jiyaneka xweş borî nî di salan wî de înşallah. Zor spas memnûn her sax bî.